Ji bo cara şeşan îro konvoyekî din a ji şêniyên Kantona Firatê ber bi Bendava Tişrînê ve bi rê ketine. Di saetên sibehê de li qada Şehîd Egîd a Kobanê kom bûn û ber bi Bendava Tişrînê ve bi rê ketin. Şêniyan diyar kirin ku heta bigihîjin armancên xwe ew ê bendava xwe biparêzin. Tevî tobarana li derdora bendavê jî lê saetên piştî nîvro konvo bi silametî gihîşte bendavê û li wir ji aliyê çalageran ve hat pêşwazîkirin. Ez. اخبار ام ji Eyne Îsê têne em ê seroketê Eyne Îsê ne serkar xebata xwe me diya şehîd Çîçek im diya şehîd Ciwan im ji silavem ji vir de hene heya Îmra Leja seroketî re heval mezlûm re bijî ji we hevalan re serxwat keftin bê serkeftin bê serkeftin bê. Em vaya em hatin îro li bendavê Tişrînê em ê bi ser kevin e înşallah.